Koalisyona Niştimaniya Hêzên Şoreş û Opozisyona Sûriyê ji hejmarek alî û kesayetiyên siyasî ku nûneratiya pêkhateyên Sûriyê yên coracor dikin pêk tê. Yek ji wan aliyan jî Encûmena Niştimaniya Kurdî li Sûriyê ku îro nûnerên xwe di nava Koalisyona Opozisyona Sûriyê de hene. Cîgirê serokê koalisyonê jî nûnerê Encûmena Niştimaniya Kurdî li Sûriyê ye. Bingeha tevlîbûn û karê Encûmena Niştimanî di nava Koalisyona Opozisyonê de li gorî belgenameya rêkeftina navbera Encûmena Niştimaniya Kurdî li Sûriyê û koalisyonê de ye. Ku roja 27 tebaxa sala 2013 hatiye imzekirin û ji 16 xalan pêk tê. Di xala yekem de hatiye ku îtîlafa opozisyonê pabend e bê danpêdana destûrî bi nasnameya gelê Kurd ya neteweyî û bi mafên neteweyî yên gelê Kurd di çarçoveya Sûriyaya Yekgirtî de ji aliyê gel û erdî ve. Xala duyem, rahiştina hemû siyaset û tedabîrên ku li dijî Kurdan hatibûn bijîkirin û bandora wan jî were çareserkirin û ziyandar jî werin qerebûkirin û dubare mafên wan werin vegerandin. Xala sêyem, îtilaf tekeziyê li ser wê yekê dike ku Sûriyaya nû welatekî dîmokratî, sivîl û fireh alîye. Sîstema wê cemawerî, perlemanî ye û sîstema nenavendiya îdarî li gorî bihêzkirina desthilatên xwecehî disepîne. Li ser vê xalê jî di dawiya belgenameyê de hatiye ku enekese ji vê xalê nerazî ye û dibîne ku baştirîn sîstem ji bo Sûriyê federalî ye û enekese dê ji bo bicîkirina federaliyê jî kar bike. Di xala pêncan de hatiye ku Sûriye welatekî pir netew û çand û ol e û destûra wê rêzê li peyman û belgenameyên navdewletî digire. Di xala heftem de jî hatiye ku Sûriyaya nû bi sîstema xwe ya sivîl û dîmokratî û bi destûra xwe gerentiya bingehîne ji bo hemû pêkhateyên Sûriyê yên neteweyî û olî û tevna civakî. Di xala heştan de hatiye ku birayên Kurd di çalakiyên şoreşa Sûriyê de birêya hevrêz û hêz û partiyan beşdar bûn û gerek bi heman awayî di nava îtilafê de jî kar abin û li gorî pêdiviyên qunaxa veguhêz bi beşdariyekê li ser asta niştimanî di hemû waran de jî kar abin. Xala yazdehan behsa navê dewleta Sûriyê dike ku îtilaf navê Sûriyê weke ya di serdema serbixweyiyê de hatibû bikartîne. Xala dozdehan jî dibêje ku îtilaf dê çalakiyan ji bo danasîna doza Kurdî li Sûriyê û êş û azarên ku welatiyên Kurd dîtine bi armanca avakirina çandeke nû li cem Sûriyan li ser bingeha wekhevî û rêzgirtinê li dar bixe. Di xala çardehan de jî hatiye ku Encûmena Niştimaniya Kurdî li Sûriyê nûnerên xwe weke cîgirê serokê îtilafê û 10 endam di nava desteya giştî de hene, her wiha du endamên encûmenê yên di nava desteya giştî de ji bo desteya siyasî têne hilbijartin. Di xala pazdehan de jî hatiye ku herî kêm li gorî vê rêkeftinê Kurd di nava îtilafê de bi 14 nûneranin û eger ji vê hejmarê kêmtir be wê demê enekese dikare nûner nedin dest nîşan bike da ku bighêje wê rêjeya ku li ser hatiye li hev kirin. Di xala dawiyê de jî ango di xala 16 de hatiye dibe ku ev belgename were pêşxistin li gorî pêwîstiya karê niştimanî û bi erêkirina her du aliyan.